Duhê roja zimanê dayikê cîhanê bû. Ji ber wî yekî ez jî dixwazim ku bi zimanê dayikê. Pêş bixin, bigihînin nifşên nû. Li Tirkiyeyê li Tirkiyeyê ji bo qedexekirina zimanê gelê Kurd pêşketina gelek zimanên din jî hatiye astengkirin. Ji bo wî yekî dewlet gelek polîtîkayên şaş û xelet kiriye mêriyetê. Bi pêşxistina zîhniyetek şaş a dîroka fermî bes ne tenê zimanê gelê Kurd, her wiha Kurd wekî gel jî hatine înkarkirin û hatiye xwestin ku koka wî bê birin. Lê belê gelê Kurd û dostên wî ji bo ku rê li ber wê qirkirina çand û civakê bigirin bi dehan salan e ku tekoşîneke mezin dîsa bi fedekariyeke mezin dimeşînin. Wê tekoşînê bes ne tenê ji bo gelê Kurd, her wiha ji bo dewlemendiya pirçandiya Tirkiyeyê, ji bo aştî û biratiyê jî dimeşînin. Li gelek derên cîhanê ji wekî wan pirsgirêkên ku em dijîn pirsgirêk hene. Her roj zimanek ji ber polîtîkayan şaşên dewletan ango serdestan dimire. Ji ber wan sedeman û rê li ber mirina zimanan bê girtin Neteweyên Yekbûyî UNESCO 21 Sibatê wekî Roja Zimana Dayikê yî cîhanê qebûl kiriye û xwestiye ku zimanên bi mirine re rû bi re nebin parastin û pêşxistin. Em jî ji ber wan sedeman hem ji bo kurdiya ku hê jî li Tirkiyeyê di qada cemaweriyê de qedexe ye û hem jî ji bo ku em balê bikişînin ser zimanên ku li cîhanê bi mirin re rû bi rû ne, îro li koma partiya xwe ya meclîse bibe îteataya sivîl bi zimanê dayika xwe diaxivin. Ji bo wa ji bo wan astengên li ber pêşxistin û bikaranîna ziman ji holê bê rakirin, divê ku guhertinên qanûnîn esasiyên li gorî rastiya welatê me bên kirin û li gorî wî polîtîka bên meşandin. Hewlên hêja gelê me yî bi rûmet. Em ji bo vî tim tekoşîna xwe bidomînin. Ev tekoşîn.